Salav gelî hevalan. Werin îro jî em dest bi fîzîkê bikin wekûn dizanin dema ku ez vîdyoan li ser ev mijarana çê dikim, ez bi peyv li ser wateya peyvê berê vîya digirim û du re jî werpêş ta derim û pêş ta derim. Îro jî ev vîdyoya min a herî ewil e li ser fîzîkê, îro jî em ê vîdyoyên fîzîkê dest pê bikin. Fîzîk. Fîzîk çi ye? Pênasa fîzîkê çi ye? Werin îro em li ser vîya biaxivin. Fîzîk pênasa wî bi vîya wayî tê kirin. Fîzîk şaxek zanistî ye ku li ser lêkolîna madde, enerjî, cî û demê radiweste. Fîzîk şaxek an jî beşek zanistî ye ku li ser lêkolîna madde, enerjî, cih û demê radiweste. Li ser madde, enerjî, cih û demê radiweste. Her wiha têkiliyên bingehînên di navbera wan de, di navbera enerjiyê û wextê de, di navbera cî û demê de. Dema ku li vê derê saet li vir heye? Saniye. Di vê derê, di vê dema ewil de li ku ye? Dûra li ku derê ye. Demek tişûn da li ku derê ye. Bi çi qas enerjiyê veçûyê, em li vir de hesayê vana gişka dikin. Madde jî weke hûn dikarin atomîk bifikirin. Di vê derê de reaksiyonek heye û vê reaksiyonê de av û çi derdikeve? Karbondîoksîd derdikeve. Em ê hîna vana têkevinê ve bi rastî vayê hinek jî hin dihêla bi kîmyayê dikeve, em ê hîna dûra têkevinê. Her wiha têkiliyên bingehînên di navbera wan de. Armanc ew e ku qanûn û prensîbên ku tevgera gerdûna fîzîkî rêve dikin, ji biçûktirîn perçeyên binhatiya atomî bigire heya mezinahiya galaksiyan eşkere dike. Di atomî, hîna di biçûktirin di hundirê atomiya de, hetanî galaksiya, hetanî rojê, hetanî dinyê û hetanî galaksiya. Hîna derveyî galaksiya li ser hemî dixebite dixwaze fehm bike. Ev jî karê fîzîkê ye. Fîzîk komek diyardeyên fireh vedihewîne. Di nav de tevger, hês, elektrîk, magnetîzm, ronahî, germahî û avahiya atomê ku bi gelemperî xwe dispêre matematîkê ku pêvajoyên fîzîkî diyar bike û pêşbîn dike. Di vir de jî wekûn dibînin dibêje fîzîkê de hemî tişt heye, tevgerê, hêzê, elektrîke, magnetîzmê, ronahî, germahî û avahiyên atomê hemî hene, hema xwe dispêre matematîkê. Çima xwe dispêre matematîkê? Tiştekî fîzîkî ji bo ku em bi nav bikin, ji bo ku em bizanibin ka çi ye, bo ku em bibîvin çiqa germ e, xiza me çiqa ye, kîjan wextê de, çiqa seat derbas bû, divê em çer bikin, em hemî bi reqeman, hemî bi hejmaran bîne ziman, hemî li ser hezmara bibînin. Li vê derê de 12 metre saniye an jî metre saat. Bi rastî ve saniye ye. 12 metre saniye. Yani va ereba her saniyekê de 12 metra diçe. Ev ereba her saatê de 16 metra diçe, vîya dibêje. Fîzîk xebata li ser vana giştî ye wekû hûn dibînin ev hûn dikarin weke royê jî bifikirin. Hema vaya dibe hîna hundirê atomê jî û ev jî elektronên li der digerin. An jî hûn dikarin wa bifikirin ev roy ye, ev dinê ye, Mars e û ên dinan e. Fîzîk xebata vî karî giştî ye û ev jî vîdyoya min a herî ewil min xwest ez pênasa fîzîkê bi we bikim. Fîzîk kanê çi ye? Bi kurmancî de em fîzîk çi ye? Fîzîkî jî çêra dibêje?
bi vîya wayî me fîzik jî bi nav kir, me karê xwe fîzîkê jî dest pê kir û em ê hîna berdewam bikin, va hesa wana gişka bikin hîna, em ê nav meganatîzmayê kevin, ronahiyê kevin, germahiyê kevin, avahiya atomê em ê tê kevin nav û em ê hemî bi hesabên matematîkî nîşanî we bidin ka hemî çawa dibe û em ê bi vîya wayî dest pê bikin û berdewam bikin. Vê gavê xatirê we her tim estînim bîra we min bernameyek şikiriye, navê bernameya min jî çi ye hûn zanin, heke hûn vîdyoya minan dibînin. Bernameya min navê wê Rojlingo ye. Armanca min ez kurmancî hînî kesên ku Tirkî diaxivin an ku kesên ku îngilîzî diaxivin dikarin bernameya min bikarbînin û kurmancî hîn bibin. Heke hûn kurmancî diaxivin jî hûn dixwazin hîna zêde fehm bikin jî bernameyê hem bi her du zimanan hem jî bi tenê bi kurmancî heye. Di bernameya me de ferqa bernameya me û bernameyên din çi ne? 4000 peyv hene. 4000 peyv hene. 4000 peyv di bernameyê de jî hene. Hema ferqa me ne ev e. Ferqa bernameya min hemî bi deng in. Hemî bi deng in. Hemî bi deng in. Hûn dikarin peyvan bibihîsînin. Peyv bi deng in. Kesekî ti carî ve nekiriye. Peyv bi deng in. Kurmancî bi deng e. Di wê derê de peyv hene, dema ku tu kilîkî vir dike dibêje hemî bi deng. Bi vîya wayî dibêje. Ev jî li ser bernameya me bû. Hûn dikarin vê bernameyê jî daxînin û hîn bibin. Kurmancî hîn bibin. Di aliyê din de vîdyoya min ê li ser fîzîkê ve berdewam bike. Vê gavê xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de. Pîr nekin ku vîdyoya min ên zanistî li ser bi hevalê xwe re parve bikin. Bernameya min li ser Play Storê bibînin û hevalê xwe re parve bikin, daxînin ta ku ez vî karî berdewam bikim ji ber ku hewcedariya min ji alîkariya we re heye. Gelek spas. Vê gavê xatirê we.